Tamam hêdî hêdî rok. Sekin. Hı. Navê min Axîna, paşnavê min Tînca, niha çirafo amadeyî 14 sala min û dawiya. Ji berê heta niha îlgiyo min ji wêne çêkirinê re hebî bes ava di sê salan min xwe tom dayî wêne. So tom ez kivî milî de xwe tom pêş bêxim. Mesela wey ey mamosten a wek mînak mînakê dikir ey mamosten ders dayî me. Yo ya kiçik rastî îso on derdor de çevre de îko sot bijî nik mes û wêna çêdikir nevî. Bes a çê mektebe heta ne mamosten ders dayî me yanî mihêla wênê û çêdikir dikir. Min xeyal dikir min digot ez ez jî karim mesela rojekî wey vana kari toza çêbikim. Yanî har hengê hîsef min re çêbî. Min jî got xwe xwe cavrînim ku cavrandinê tişkê xerab çênabit. Min dewam kir. Ji xwe hez dije etkiya xwe li wê neçêkirinê dike hegî min re kêfxweş be aciz be qeherî be. Bes herî zêde hegî at mîne volehiyê de çêdikim yanî hegî wextê min ê vola zêda dibe. Yanî şena xwe bide tiştik ew ê dî ev bê bilo wê nabit. Ey baştir e. Ey qoxezo spî egê mirad bîne heskî volehîgê mezin e tu bikorê volehiyê hestên xwe mişt bikê. Ew hizirên xwe mişt bikê. Ew dî îfade kire. Ayş Tomê çendîn bi sib bola xwe nadayê çenda bi hezira bije lezê hegî me xelas kir zanko vevî ez ê vî beşî xwînim. Bes ji xwe hezirîne min roj wê çendê re çêdibit. Rastî hegî min ê dest pê wêneyê kirî min gelek hez kir bi vê wêna soz hegî so mezin înî novdor bê noskirin. Bes piştî hengê ji a hezirî min got ew dikorim wextê xwe yê vola de har wêne çêbikim. Yanî tu caş biro tişkî hez bike ku so vê te har wextê xwe jê re di cuda kirin. Ji ber çendê ji mîmortî û dextortî min gelek hez dikir. Hestê rastî însan gelek pê kêfxweş dibe. Yanî tişta tî bizanî tu bikarî bide nîşanê a fêrî hendî bikî rastî hez kir gelek so mirov pê kêfxweş xwe pê so ew ê dî dikir. Portre û de piterîna xwe hegî min rê rê resim ge fotoğraf ge portre dikit herî zêde jestê mîmîkê pêş çavê min re dikeve yanî aciza kêfxweşa qeheriya yanî herî zêde ey bola min re va dikêşe tu bikarî wê hîsiyatê wêne re dar bixî. Rastî çixwe kampa me de gerê çiya ge weslo dibêjî berî çev hevin nîne bes yanî her xeyalê min de çiya heya. Yanî çiya balkêş e ji min re yanî to ew estetîko çiya de gelê toze ye. Ji ber çendikek min çiya çêkirinê re tê tehta çiya ye. Herî zêde wêneyê min e fotrafê serekê min par çêkirî. Herî zêde ey hodivî ecibandin. Ji seretayê heta niha beşê wêne yê pêşbirka wêne de min pila standiye. Yanî heta pariş îsal êş wextê hat ez ê dîsa tevir bim. So niyet dikim ne wisa ye. Jiyankeke bindestiyê de rastî jiyankeke gelek nexweş e. Yanî tu mesela ne tenê gelek zarokên gelek gencên vê wargehê de heyî. Mesela gelek mîlo de gelek pêşketî. Mesela tu hêla ji darva dike hene heyî heqa salo dersê dibîne, perwerde dibîne. Tu hêla yekê kampa ma dike gelek şo pêşketî tir e. Yanî rasteyê zora mirov çi tu nikarî xwe bidî îfadekirin ji wê milê ve. Ev rastî gelek nexweş e. Ê rast e niha gelek gencê kampê ji xwe ji bo wê tiştê ders mekteba xwe berdayî. Yanî divê zanko nîne xemî ji çi re xwînî. Van biçe îşkê de xwe pêş bixî çêtir e. Bes gor min divê yanî çi zorî zehmetî pêşiya min re hebe jî divê min re ders xwendina xwe neberdit. Yanî ev jî mînakîkiya wê çendê ye. Yanî rast e şertê me zehmet e. Mirov pê ve tangosî jiyanê dike. Bes dîsa nêj divê mirov sowa wal jiyana xwe neket. Ji ba du sê salan ji ba nexweşî gîgê ji ba tango bigîgê. Ji ba rewşa roja me îro dem jiyanê dikî yo ambarga ser kampê. Ji xwe pitir ez kesa min li perwerdê de kiriye. Gelo gencên me heye yanî ji ba neyno zankoyê ders mektebe xwe berde. Ne elh min li wê nede. Ji mesela gelê însan belkî keyf wê ji wê neçêkirinê re neyê bes beşê muzîk heye yê. Enstrumana heye yê şanoya heye yanî gelek beş heye ku bi ku riv welatiyê xwe pê bide miştkirin. Yanî ne eleh wê nabet yanî ew gor zewqên zonê tê guhertin. Şevecene. Tamam.